Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê me mîvandariya Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li stûdyo kiriye. Doktor tu bi xêr hatî. Doktor beşdarkirina hevbendiya niştimanî ya Kurd li Sûriyê bo hilbijartinên PYD'ê tu çawa dibînî? Hilbijartinên şaredariyan ê ku serî vê heyvê wê bên lidarxistin. Ya niştimanî îdî beşek li sistêma siyasî û kulturî a tevdemê. Belê. Bernamicê wan û karê wan û çalakiyê wan îdî mutefeqî hev in yanî hevpeymanî hev in. Eger ku tu temaşe bike bernamica hevpeymaniyê û bernamica 18 hizbên Netewa Demokrat yanî lefziyan ji hev cuda ne bes bi mana iş yek mana didin xedemî ne ti tiştekî neteweyî tê de nînin yanî Weke cemiyekî teawunî mesela riyan çak bikin, çandiniyê pêş bixin, newiyeta nan baş bikin, kehrebê baş bikin, ew tiştê wilo metlebî yewmî ne yanî. Yanî tu şi'rê ke nû ev li dervî cîhanê ne, li dervî sistêma ne, ev kî ne, ji kêr dixwazin, çi ne diyar nîne. Yanî hesrî tiştek xedemî. Yanî ew jî bi rastî jî di rewşek wek rewşa me de îro welatê me şer lê heye, îro şer li ser Kurdistana Sûrî dibe, ka evana çi na tewaxur dixwazin çi. Ew dibêjin ku ev di warê xizmetguzariyê de ye, yanî hilbijartinên Şaredariyan e. Ti têkeliyê xwe bi siyasetê dibe nîne. Ew wisa dibêjin. Baş e, bera qey têkeliyê xwe bi siyasetê nîne bes bi îtîbar ev beşekî Sûrî xîlalê 70 salî Sûrî ev der paşguh xistiye, pêş nexistiye. Dibê ku hinek dawe bên kirin bi îtîbar ew siyaseta behs dijî vê mentiqê gelek paş xistiye, hinek tiştî îdafî bêne xwestin. Yanî ev di dewletekê dibin Ev ji ne ne tu nizanî li ku dibe. Muşkile enwan nîne. Yanî ke eno li ezmanan ev mecmûa gihîştine hevdu Baş e doktor rewatiya rewatiya van hilbijartinên ku PYD'ê ragihandine çi ye? Rewatiya wan meşruayetiya wan. Evana hesren wek ku min hemû wesaîlê îlam min xwend min dît û ne ereb beşdar dibin ne xiristiyan beşdar dibin. Ne ENKS beşdar dibe. Yanî hesrî bi Doktor wek wan ragihandiye hin hin partiyên Siryanî û hin Ereb di nav de hene. Ewan ji xwe re meseleyekî Siryan anî bi ku ti tesîrekî xwe li erdê nîne. Ev aja bên ehzab nuqtî ye ew ehzab reqemî ye elektronî ne ev ehzaban e. Yanî giş tev de ne. Giş PYD ye. Yanî giş li wê xizmetê de ye, ew qutabxane ye, ew şepol e. Baş e doktor. Yani dikar bêje ev hilbijartinê PYD ne li Rojavayê Kurdistanê. Baş doktor, em bêjin heger wexta ku referanduma serxwebûna Kurdistanê çêbûye, şandeke pile bilind ji Netewên Yekgirtî hatin çavdêrî bo hilbijartinan kirin yan çavdêriya encamên van referandumê kirin. Gelo li Rojavayê Kurdistanê kê çavdêriyê van hilbijartinan bike? Yanî gelek şaş e ku mero Rojavayê Kurdistanê yan jî sistêma federalî Bakurî Sûriya û Sistêma Federaliya Kurdistana Iraqê berawird bike. Doktor mebesta me pirsa min Muqarine nîne. ku wexta referandum çêbûye gelek Belê belê belê. Ez te ez tême ser. 36 Ez tême ser. welatan hatin çavdêrî kirin. Li wir li Rojavayê Kurdistanê kê çavdêriya wan hilbijartinan bike? Herêma Kurdistanê Di destûra Iraqê de danpêda ye, mu'teref e, 36 qunsilên dinyayê lê hene, navê wê di destûrê di Herêma Kurdistanê ye, nikar cêşa Iraqî nikar xeta sewz derbas bike, yanî keyanekî xwe yî dewlî di bin qanûnan dewlî de ye. Beynema li ew sistêma ku PYD'ê li mentiqeyê Kurdî û Bakurê Sûrî çêkiriye, ti şer'iyetekî xwe yî qanûnî nîne. Hine desthilat. Ew ê bi xwe çavdêriyê bikin. Hem çavdêrî hem ji hem ji wan bê. Bê çav ya tiştekî gelekî sexte wê bikin ew tiştê ku berê wan qererandiye wê bikin lê wek hewberakê yanî întixabekî be'sî çawa dibûn. Nefsa wê medreseyê, nefsa wê ew ê yanî ne ne desthilat wan qebûl dike, sulta wan qebûl nake. Umma Mutehidê wan qebûl nake. Hêzên hevpeymanî wan qebûl nake. ENKS wan qebûl nake. Mukewinê erebî wan qebûl nake. Mukewinê suryanî jî wan qebûl nake. Baş e Yanî doktor. ev ji xwe re çêdikin. Baş e. Ev tiştek ji xwe re çêdikin bes. Hevbendiya Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku di 2016 hate ragihandin, tê de pênc partî tê de beşdar in. Gelo çi garantî ji PYD'ê birine heta ku îro li herêma Cezîrê tenê ragihandin ku em ê beşdarî van hilbijartinên şaredariya bibin? Garantî, çi garantî ji PYD'ê standine? Ji van her pênc hizba berê du hizb ji ENKS'ê derketin çûn tabiî tev demê bûn û sisê ji wana xiyanetek bi ENKS'ê kirin di dengdanê dengê xwe dan tev demê. Yanî emeliyên ev her pênc hizb ser bi tev demê ve ne. Ew garantî ew ku nefsa medreseyê anha yanî mumkin e em bêjin li serê 10% 15 kursiyan bidin wan. Tiştekî îtîfaq musbeq. Baş e doktor, çima bi tenê programa wan bi tenê li herêma Cezîrê bi derket? Gelo cudahî di navbera wan û û Kobanê û yanî eger heye ku li wir jî biryareke dî derxînin? Ê diyar e. Programa wan bi tenê li herêma Cezîrê hate ragihandin. Diyar e ku tev demê qebûl nekirî li wir li Efrîn û Kobanê û menatiqê dî Minbic û ew tiştê ber destê wan li wir beşdar bin bes li Cezîrê heq dayî wan. Yanî ew heqê ku PYD'ê bid wan û tev dem bid wan ew e. Ew nikarin tiştekî zêde bixwazin. Ew tiştê ku ew bi xêra xwe bidin wan ew e, zêdetir tune. Baş e doktor hûn wek Encûmena Niştimanî ya Kurd hûn nabînin ku beşdarbûna hevbendiyê di hilbijartinên PYD'ê de hêzbûneke bo bo PYD'ê yanî piştrastiyeke ji bo PYD'ê ye? Ê taban erqamê ehzaba zêde dike, dibe kinek hinek ehzab ji wan hene tarîxekî wan ê dûr û dirêj heye, ew heye. Belam fi netîce her wek hilbijardinî daxilî PYD'ê dimînin. Belê. Baş e doktor, niha jî me amaje bi wê yekê kir ku hûn wek Encûmena Niştimanî ya Kurd û bi taybet Partiyê Demokrata Kurdistan Sûriye we çima beşdarî van hilbijartinan nekir? Ku wek ew dibêjin hilbijartin bo şaredariyan e, bo pêşketina bajaran e, bo bo xizmetguzariyên civakî ne. Yanî çi têkiliya xwe bi siyasetê ve nîne. Yek jê ême ka yanî tekoşînek dûr û dirêj di orta me wan de heye. Ew me qebûl nakin ber ku em cuda ne. Yani fikrê me wan cuda ne. Pa ji ber vê yekê ême Em şer'iyetê nadin wan ku beşdarî vî karê wan bikin. Ew ji vî karî dikin ji bo ku şer'iyetekê ji xwe re bistînin. Lê şer'iyeta wan naqis e. Bê ENKS'ê nikarin ti şer'iyetê bistînin. Wê her wek hilbijardinê PYD'ê bimînin û tev demê. Baş e doktor. Ev e heft sal in, şeş sal in yanî PYD'ê rêveberiya xweser ragihandiye. Va niha beriya demekê ku hilbijartinên komînan ragihandin û niha jî kongre hilbijartinên şaredariyan. Hûn nabînin ku her derê ku xwe bi hêz dikin li ser erdê û ku dihêle ku welat welatiyên derve danpêdanekê bi bi projeya wan bikin. Pê ku em fehm bikin çawa ev bi birêveberî çêbû, îstîlam û teslîm bû, tewafuq bû bi dewletê re, Fitrek bi ser dewleta Sûrî de hat şer bû. Bi îtîfaq bi Qendîl û Îranê re PYD hat mentiqê Kurdî biparêze, îdare bike wek bi bi kirê îdare bike. Ez pêm waye ev Sûrî ji heya niha ti şer'iyet nedaye, haletekî ketî ye. Fe ji bo ku birêve bibe dibê hinek mekanîzmek lazim bi ku karibe van xedemî yanî tiştê xizmetguzarî ji bo xelkê bike. Ew jî van tiştan dike ji bo ku çavê hevalê xwe de, çavê dinyayê de û va em jî îdare ne, em jî me bûne dewletê yanî em jî bûne herêm, em sibê em karin tesîrekê li siyaseta Sûrî bikin. Bes lilesef yanî ew qeweta ku PYD heye û ew gencê welatê me û ew îmkaniyata vî welatî yanî PYD revandiye. Û em nizanin bi ku di divê. Û bi rastî jî tiştekî dike hetanî niha ti pêşeroja xwe nîne. Yanî ne tiştekî ne mu'teref e, qediye îtîraf pê nabe. Yanî sibê kengî Sûrî bihêz bibe ve êrîşî wan manatiqa bike. Heger wek ku bi îtîfaq xelas bibe teslîmî Sûrî bike neke yanî sibê ku dewlet lê xîne ka kî dîfeayê bike. Baş doktor, di lotkeya Sûrî û Îranê û Tirkiyê ku li bajarê Soçî wê bê lidarxistin, Tê de îro hikûmeta Rûsyê ragihand ku beşdarkirina Kurdan wê bê kirin. Gelo ew Kurdên tê de beşdar bûn kî bin? Rûsya bi xurtî dixwaze PYD'ê têxî nav guftûgoyên diplomasî navnetewî. Yanî ew ê mimkin e PYD jî hebin û ENKS jî hebin. Bes hetanî niha Îşkalî li ser hebûna PYD'ê û îdara zatî ji alî dewletên serekî beşdarî Sûçî heye. Hîn çareser nebûye. Baş e doktor, eger hat û li wir danpêdan, îtîrafek bi PYD'ê hate kirin. Helwêsta we hûn wek Encûmena Îçtîmanî ya Kurd hûn ê bi deselatên PYD'ê û birêveberiya wan ya xweser bi encamên hilbijartinan Helwêsta we hûn wek ENKS, hûn wek Encûmena Nîştimanî ya Kurd wê wê çi be? Ême helwesta me ew e ku Sûçî ne hasim e. Sûçî weke konferansekî herêmî ye. Belê. Yanî ne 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 ew e tişt ew ehemiya xwe nîne. A muhim Cinêv e. Cinêv ku bin îşrafa Ema Mutehîdê çêdibe, desthilat û opozîsyon hazir dibe. Ême wek beşekî ji opozisyona dan pêkiraw yanî mu'teref bûye em derin temsîla miletê xwe dikin li wê derê. Yanî em bi rastî jî ême em dikarin lazim em îtîraf bikin em û PYD em di îşkaliyekê de ne. Yani ew qediya me adil, ew qediya me musteheq revandî îro û ji bo ecindê xwe hizbî me û welatê me û xwîna şehîdê me Ji bo misliha Baş e doktor. PYD ragihandibû ku wê 16 kursiyan li herêma Cezîrê bidin Suryanan û 14 bidin Kurdan û 14 bidin Ereban. Gelo rast herêma Cezîrê ji Serêkaniyê heta Dêrikê Suryan ji Kurdan bêtir in? Yek ji nîfaqa wan ê siyasî ev e. Yek ji gêm, lîstik bi qediyê ev e. Yanî ez ne dijî Siryanan im. Siryan jî miletek resenî Kurdistan e. Yanî wek ku Kurd çawa heqî wan Bes rastiyek e ku rêjeya wan ji Kurdan kêm. Li gor rastiyê rêjeya wan gelek kêmtir ji ew tiştê ku diyarî kira. Lê ev muzayedeyek e li alî PYD'ê ji bo Ewropa Xerbî, ji bo Baba, Babayê Vatîkanê, ji bo no em Xiristiyanan qebûl dikin û ev ev Yanî emeliyên ev jî şiklek ji şiklê firotina qediyê ye. Axir meqûl e mukewinê kurdî ku ekseriya xwe tarîxî di Cezîrê de ye kî bike eqelî. Yanî kê ev heq dayî te? Yanî doktor dixwaze PYD dixwaze ev eqelî li her her sê herêman bi pişxwe bi ser xwe ve bîne. Ne ji bo vî herê yanî ana mesela wexta ku tu tê tu tiştekî diyar dike meselen ew eqeliyatê nav mero de nikaribin Kursiya bi cî bînin tu kota didi wan. Kota ino ji bo temsîla wan. Wesa wek Ermeniyê Kurdistana Iraqê nikarin kursiyekê bînin berleman. Lê kota kursiyekê didin wan. Em bên Tirkman nikarin 5 kursiya bînin, 5 kursiya didin wan. Ê Xiristiyan du kursiyan didin wan. Eva kota didi wan. Yani were li Kurdistana Iraqê meselen 110 berlemana werin heftê kursî bidin Siryana. Ma tişek meqûl e ya heftê kursî bidin Tirkman. Baş doktor Tişek ne meqûl e. Partiya Pêşverû derbarê vê yekê de ti helwêst dernexist. Bo çi? Axir ew siyaseta wan Yani ew jî niha hevbendiya niştimanî ya Kurd li Sûriyê digotin em hêla siyem in. Gelo Pêşverû ew jî hêla çarem e? Pêşverû heta niha li dervî ENKS'ê Lê li dijî ENKS'ê derneketiye û gelek dixwaze jî veger ENKS'ê beryar li pêş ew hene. Lê neketî ne nav hevbendiya niştimanî û ne jî çû nav tev demê weke hizbek serbixwe. Beriya pêşverû li ku de ye? Berî çend rojan me dît li Şamê ye û Hizbek serbixwe ye. Hizbek li halê xwe ye û hizba pêşverû siyaseta xwe bi şeklek musteqil dike. Baş doktor. Eger em behsa herêma Efrînê bikin, Li gor ragihandina PYD'ê. Digotin ku me sê herêm wek iqlîm ragihandine û li herêma Efrînê û Kobanê Ereb û Kurd neh kursî bi neh kursî dana wan. Ev axaftin berî ku Til Rifat û Dêr Cimal ev bajarokên ku wan nav lê kiribû Muqataat Eşehbe yan Kantona Şehbe beriya wexta ku ragihandine di bin destê PYD'ê de bûn, di bin destê HSD'ê de bûn. Lê niha ew ji bin destê wan derketin. Matara Minix û Til Rifat û ev bajarok ji destê wan derketin. Gelo rêjeya ku wan ragihandine neh bi neh kursiyan rast in li Efrîn û Kobanê bi taybet? Hek ne rast be jî ew hecetek xistin destê Erdogan, Erdogan got Ereb li Efrînê serê 50% ne û dibên PYDC derxînin teslîmê Ereba bikin. Yanî ew hirç tînin nav rezê xwe û welatê me taromar dikin. Ev taromarkirina welatê me ye. Yanî kî heq dayê PYD û TEV-DEM û HNK û îdara zatî ku bi pêşeroja gelekî bilîze. Yanî eva henek tê dinînin. Ev tiştanê ku dibin evana dibin wesaîq alem erebê û van wesaîqa dijî kurdan di pêşerojê de bi kar bînin. Îro bêje kengî hûn bûne ekserî Cezîrê wa PYD wek hizbekî kurdî ekserî dayê Suryanan. Beşar Esed jî dibê kurd serê 35% in. Yanî ka çi ekseriya we heye? Yanî ev tên dekomenta wesaîqa dixin destê dijmin ku zorîniya me li welatê me bişkîne têkdana qediya kurdî li Sûriyeyê. Û ew bi xwe dibêje ême meselê me ne meselekî netewî ye. Yanî hatî ew netewe qewara te netewî giheye ku 70 sal me parastî ew ê qewarê dişkenîne te dike bêhêz. Doktor Kawa îro Encumena Nîştimanî ya Kurd ragihand ku wê bi fermî beşdarî Riya Du bibe. Gelo Riya Du bo Kurdan çi ye? Riya Opozîsyona Sûrî a danpêkiraw a mu'teref amade dike ji bo Cinêv 8 û di civînekê berî niha de wefdekî me, şandekî me çû Riyad daxwaz kiribûn û di nav muarada Sûrî de ene kesê weke keyanekî serbixwe beşdarî van guftugoyan bibin daxwaz nekiribûn. Lê daxwazê ene kesê, ew programa ene kesê û ew wesîqeyê siyasî ene kesê dabûn hêlên Siûdî, Siûdiyan jî soz dabûn ku ew tiştê ku hene alîkar bin bi orta me û muarada de cî Baş doktor. Doktor şerê DAIŞ em karin bêjin li Sûriyeyê bi dawî hat. Îro bajarê Bukemal careke din hêzên yan çekdarên Esed careke din kontrol kirin. Em karin bêjin DAIŞ li Sûriyeyê nema. Li pêşiya me Kongra Sotşî heye, Rêya Du heye, Cinêv 8 heye. Gelo hûn wek Encûmena Nîştimanî ya Kurd û pareke mezin ji gelê ji Rojavayê Kurdistanê ji di Encûmena Nîştimanî ya Kurdî de ye. We çi amadeye xwe, we çi amade kiriye da ku hûn pêşkêşî van Kongra Sotşî bikin yan Rêya Du bikin yan Cinêv 8 bikin? Ku eger heye di ev Cinêv 8 ya dawiyê be. Li Riyad eva yekîtiya opozisyona Sûrî dibe. Yanî amadekirina riya Ji bo yekdengî beşdarî Cinêvê û yekdengiya wê li Cinêv. Û ji bo ew şanda opozisyonê çawan ji kê û kê pêk bê. Eva yek. Eva di wir de ême em îstîfade lê dikin di nav ev şanda fermî ku guftûgo li Cinêv bike ême wek ENKSê mewcûd in. Ew yek. Ew îstîfada me nû li guftûgoyekî navnetewî li ser mêza guftûgo ême bi resmî temsîla miletê xwe dikin di nav muarada Sûrî de. Du Sûçî li Sûçî jî ew meşakilnî tîqenî hene hinek em bêjin daxwaz hene li wir ku nikaribin li Cinêv bimeriqînin li Sûçî tê meriqandin mesela wek Sûriya Federal mesela em bên menatiq xefewet û tewetur dabeşkirina Sûriyê ev tiştê ku li Cinêv amade nabin yanî wek tiştekî tehdîr dikin ji bo Cinêv 8. Doktor eger fişarek hate ser we. Hate ser we got Kurdên Rojavayê Kurdistanê girîng e bi yek dengî amade bibin. Çi Cinêv 8 çi Kongreya Sûtşî. Gelo hûn ê. Hûn ê têkevin rêkeftinekê li gel PYD'ê, li gel Hevbendiya Niştîmanî, li gel Pêşverû. Wexta ku daxwazekî navnetewî hebe, yanî re'il am el alemî ku bixwaze ew tişta bike, gerek ême em gelek bi aqil bin di vir de. Yanî ser eşkî di siyasetê di nave. Heger ku bi rastî jî ewana bixwazin ême kurd giş bi hev re yekdeng bin ev bî ku ekîd programek ji bo kurdan heye. Taban ême ew kat ême me ti carî jî negotî em Em PYD'ê qebûl nakin. Ême daîmen em dixwazin rêkeftinekê li gel wan bikin. Lê ew nayên rêkeftinan. Ber ku ew bernameceyê ku ême pê diçin û ew tiştê ku em daxwaz dikin, ew li dijî wî tiştî radiwestin. Yani dibê ew fikrê xwe biguherin elel eqel ku em karibin bigihên hev. Baş. Gelek spas bo Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu me re li stûdyo hazir bû. Gelek spas. Serçavan.